Ya Muhammed, qul tu bibêje lillezîne keferû, ji vanê kafir re bibêje. Ê niha êdî pêxember ne li heyatê ye. Ê dibê ku êdî em musliman, alimê îslamê, ê ku dibê em alim in, em warisê pêxember in, ê na xwe êdî ew divê ku wezîfa pêxember bêne cih. Vê ayeta ku Xwedê ji Muhemmed dibê ya Muhemmed bibêje, ê dibê ku na xwe êdî niha alimê îslamê êdî vî tiştî ji kafira re bêjin. Ê a de êdî va mijî em ê bêjin. Ey kafirno! Qul tu bêje ya Muhammed lillezîne keferû, ey ji wayê kafir re bêje, in yentehû, heger men'a xwe ji kufrê bikin û şerrê pêxember û mislimanan re nekin, bi îslamê re herb û şerr nekin, heger hûn dev ji vî şerrê xwe û neyartiya xwe ya îslamê hûn biqerin, yuxfer lehum ma qed selefe, ew tiştê wayê bihûrî wê hemû ji wan re were efûkirin, ew gunhê wan, ew kufra wan a wê ji wan re were efûkirin. Gelî kafira! Ey wanê ku hûn dibê, Em dînê Xuda qebûl nakin, em şerîeta Xudê qebûl nakin, em ê herbê bi Îslamê re, bi pêxemberê Îslamê re em ê bikin, em qanûna Xudê, şerîeta Xudê qehrosin şerîet ku hûn dibêjin ya? Ey wanê ku hûn dibê qehrosin şerîet. Şerîet qanûna Xwedê ye. Ya tu ava Xwedê tu dibexwê û tu şerîeta Xwedê tu dibê qehrosin. Lê ava Xwedê jî nebexwe. Bi wî zimanê ku Xwedê daye te mezelin, bi wî zimanî tu dibê qehrosin şerîet. Li ser pankartê dinivîsênin bi destê xwe, wî destê ku Xwedê daye we dibê qehrosin şerîet. Û bi wî piyê ku Xwedê daye we û bi wî destê ku Xwedê daye we dihilgirin sikake re dibê qehrosin şerîet. Û nêyartiyê bi şerîetê re dikin, ê dina xwe ava Xwedê nebixwin. Wan nîmetê ku Xwedê daye we nekin û êdî şerîeta Xwedê jî qebûl nekin. Tiştê ku Xwedê daye we hûn hemû dişixulin ji xwe re û êdî hûn şerîeta Xwedê qebûl nakin. Ha êdî gelê vanê ku hûn dibê qehrosin şerîet, dibê wana hûn şerîetê qebûl nakin. Hakimiyet ne ji Allah re ye, hakimiyet ji millet re ye. Yaşasın demokrasî, her bijî demokrasî, her bijî komunîzm, her bijî sosyalîzm, her bijî layîqliq. Hey van kafirê bûn wilo dibêjin. Ava însanê ku şerîeta Xwedê qebûl neke, şerîeta Xwedê înkar bike, fillah bê, yehûdî bê, hîndoîzm bê, sosyalîzm bê, komunîzm bê, Demokrasî bê, laîqliq bê, ateîzm bê, çi dibê bila bibê ey gelî kafirna! Eger hûn dev ji vê neyartiya xwe ya bi Îslamê re hûn dev ji vê neyartiya xwe biqerin, dev ji vê kufra xwe hûn biqerin, tişta bi hûrî gunhê we wê Xwe Teala hemû we efû bike, lê wela heya we jê hebe. Lê we in yeûdû, heger hûn li neyartiya Îslamê hûn vegerin, hûn bê na wela em ê bi Îslamê re em ê herbe bikin, Em ê bi şerîeta Xuda re, bi şerîeta Îslamê re em ê bê qehrosin şerîet. Em ê bi şerîetê re herbê bikin. De ji xwe re zanibin. Feqet mazat sunnetul ewwelîn. Rêya va, rêçika vayê beriya we, ev kafirê beriya we derbas bûne me çi anî serê wan a, em ê wilo ne serê we jî. Ji xwe re zanibin. Ev wilo ji we re namîne. Hûn ê bê qehrosin şerîet ne wilo. Hûn ê bem şerîetê qebûl nakin ne wilo. Hûn ê bê demokrasî û demokrasî û demokrasî û çopilma. Hûn ê wilo bêjin ne wilo. Hûn ê bê komunîzm û komunîzm û sosyalîzm ne wilo. A de bila bê. Kafirê beriya xwe mêzên çi me anîbû serê wana em ê wilo ên ne serê we jî.